بله جارکن دما خوش ببینید هجما گود سر ساعت دمی به حبر بن او د وی ساعت دجی امی یک جمجار سرکی یا کود نواب گلی کورت او لترکیه بویا روجاوا سرکه ده به طیبتی نامه کوهری داویه یا شاندیا امرالیا دم پارتی پار وکیلی کو ریبر عبدالله اوجلان تقاضی سر چهار سریه که سر بنگها اکسنا آناتولیا مزبوطامیه کرد همان دمیده لسر نزیکاتیه که تنگ جیم هشارین ریبر آپو هبون به گوتنا بگوتنین سردما تکوشنا چکداریش بداوی بویه وگر تونه بالک شاند لسر خوازده بی وگر آپی واجوی جبرویه که باندورین سیاسی یم وان داخلینیان چنه پیواجو بر بکوه دچه امی دوی ساعت ده به آوه که برفرهی به میوان خوین هجارم نقاش و گفتگو بکن لی اوجی پشتی بین آف بره بله بینرین هجما گود نواوی سعادت به طایبتی پشتی که هفدیتنا شانده امرالی یا دم پارتی او هفدیتنا کوپیک آنی به رای گشتیر پار وکر پیامین ریبر آپو به رای گشتیر پار وکر ایدی به جاره که دم چاپ وگریا لسر نابرکا داخلی انکو ج امرالی هاتنه پیامین ریبر آپو کو گلیم کرد لبنده بون ده نوا داخلی کو ج لسر ناوی ریبر آپو هاتی پار وکر ده گلک مجارین سرکه همین کو تکلیه خوا راست به گلی کرد به ترکیه به روشلات ناوین با آوه که گشتی و دیار دکه هبه ریبر آپو ده ناوا وی پیام خودم اشارت به پیواجویا جواکا آشتی و دموکراتیک دکه هم وقتی ویه که با آوه که گشتی قالا روشال ترکیه دکه مترسین لسر کمارا ترکیه هم وقتی ویه که لروشلات ناوین شر و آلوزیا کد قومه بچه آوایه خطری آوایه که هم لسر بطایبتی اردنگاریا مزبوطامی او هم جل سر کرد و ترکیه او ولاتین دنین جیران بچه آوایه هم وقتی ویه که ریبر آپو با آوایه که برفرهی تکلداری پرزگری که اینکو هنه دوی دزوترین دمی ده ورن در باز کرن او دوی چارچوبه ده دوی گاوین شیمبر ورن آویتن ده جیم هشارین لسر وی که کربون پشتی داخلانی او پیامین ریبراپو به رای گشتیر هاتم پار وکرن و جاری لناوا ترکیه جیم هنک پیام او هلوز درکتن پیش بطایبتی جالی دم پارتیه و جی هنک داخلانی هاتن داین مگوت امی شف و مجاری با آوه که برفرهی نقاش و گفتگو بکنش بویه که دو میوانی من طایبت هنه لی امی هر دو میوانا نبهبره امی یک بیگ بگیرن و بوان را پرسین خوین سرکه جوان بکن که بشا دست پیکه ده میوانه که می هیجا و طایبت هکو اوجی طایب تمل جگری هفسروکاتی گشتیا دم پارتیه حوال طایب شوات خوش به؟ دم باش خوات خوش بله حوال طایب گلک پرسین کو بطایبتی پشتی پیاما ریبر آپو به رای گشتی را هاتا پاروکرین گلک پرسین کو درکتین هنه کو ارجی دخوازم هما هنه جوان پرسین سرکه ین کو پیوستیا خواه بزلالیه هیا از دخوازم مجته بکم بطایبتی یک جم وان ده هفدیتین انگو پیاما کل سرناوی ریبرتی درکتیه ده جیتی گوتن پیواجو ایدیم گشتیا قناخه که کریتیک گلو مبز جوی قناخه کریتیک چیه ده قناخه پیش ده چی تی خویا کرن؟ بله وقتی اون زانن پیواجو راستی جی پیواجو که گلک به زحمت و زور پیش بده چه یعنی اف پیواجو که وصلینه به هر تش هاتی پلان کرن و هر تش زلال و ریا خدا ده چه هند زانن سالک بسر پیواجوی ده در باز بو دوی پیواجوی ده براستی جی دیرو که تفگر آزادی کردستان ده گلک قومین و بویرین گلک گرینگ و تاریخی پیکاتن یعنی بانگا ریبرو جلان تواهی گلک هیلا دا سیاست کرد سیاست کردستانی تکوشین آزادی 5 سالا گلک آلیا و ری و ریبازی وی گوهرو مستحفت ثبات بانگا کو جهلا رئیسدارو جلان وحتی کرن ابتدای معنی لی جوی روزی حتی ایرو هم وکی دم پارتی
hem wekî hemû pêkhateyên tevgera azadiye dîsa pekekê Kongreya Dazdemîn de biryar da ku rê û rêbazên xwe yên têkoşînê bi tevahî biguherîne. بله Lê bendawariyek hebû. Hûn hemû jî dizanin di qerarê Kongrê de jî ev tişt hebû. Her tişt dikare bê nîqaşkirin lê tiştek nayê nîqaşkirin. Yek ev pêvajo lazim e bi pêşengiya Rêber Öcalan da bimeşe û bi azadiya wî pêşengî ji vê pêvajoyê re bêkirin. Ev mühim bû. Yani Kongrê jî da qerareke bi vî rengî hat. Tamam. Em banga 27 Sibatê erê dikin lê em dibêjin eger ev pêvajo bîzat rast ji hêla Rêber Öcalan ve bêmeşandin şert û mercên wî li gorî vê yekê bên serrastkirin û durustkirin ev pêvajoyê bigihîje mexsedê, bigihîje armancê. Lê eger pêşî li azadiya Rêber Öcalan hat girtin, tecrît hat dewam kirin, ev pêvajo wê bixetime çimkî ev pêvajo ancak û ancak bi pêşengiya wî bimeşe. Ev tişt hebû. Di Kongrê de jî ev qerar hebû. Her wisa hûn dizanin ji Dem Partî ji destpêkê heta îro heqîqetekê bilêv dike. Dibêje eger ev pêvajo bigihîje encamê şertê esasî ew e ku bîzat bi hemû pêkhateyên Hereketa Azadiyê re Rêber Öcalan danûstandinê bike. Têkiliyê deyîne, bi derdorên civakî re têkilî deyîne, bi akademiyê re têkilî deyîne, bi rojnamegera re têkilî deyîne. Lê hûn dizanin ji wê rojê heta îro temam gelek heyet çûn giravê hatin, gelek hevdîtin çêbûn lê şert û mercên Rêber Öcalan tê de piranî nehatin guhertin. بله Yani erê tecrîta berê ya ku mutlak ji bo ku pêvajo dem mesaj bide heyeta re hevdîtin bike dengê xwe bigihîne hereketa xwe tevgera xwe rêxistina xwe بله hinekê hinek kanal vebûn lê şert û mercên Rêber Öcalan nehatin guhertin. Niha ev pêvajoyek ku em krîtîk tê dane esas münaqeşa ser vê yekê tê kirin. Yani merhala duyemîn. Ew merhala hûn dibêjin merhala duyemîn ku derbas bibe divê ev şert û merc ev şertê esasî pêvajoyê bicih bê. Divê hêlê de ez dikarim bêjim hê jî projeyeke zelal rê û rêbazekî xerîteyeke rê ya nexşereyeke desthilatariya AKP û ya dewletê kifş nebûye. بله Nîqaş hene belê. بله Hewdan hene. بله Ya duyemîn jî بله اول طيب ببوره من گوتنا تا قطیر تا گوت نخشریه که زلال تونه تبیرا من د 16 سبات ده بو هفدیتنا جارا بریان های شانده امرالیه پیکاتی و چل روز سر وی هفدیتنا دومی را در باز بو حتی روز ایرو و وی دمی ده هاته بو گوتن قناقه یکمین بداوی بویا در باز قناقه دومین بویا قناقه انتگراسیونی و هون جون هات بیشن نخشریه کنا زلال تونه یا چاواد بویدمی yani çabuk yani ez dehêla ew ê de dibêjim dehêla azadiya Rêber Öcalan da projeyek planeke zelal û ji bilî nîqaş e. Nîqaş hene. Danûstandina da nîqaş hene, soz hene lê ew pêk nehatine. Ez vê bêjim. Ya duyê mesela de hevdîtina dûmahiyê ya kritik da ku heyeta me çû 5 saeta civîn çêkir li giravê nîqaşên gelek girîngî giranbiha hatine kirin. Yek li ser çerçeve kanûna ku piştî çekî ji dewrê derkevin vegera şoreşkeran vegera em bêjin yên ku li derveyê welat sürgûniyê vegera siyasetmedaran li ser axa xwe di wê hêlê de nîqaşên gelek girîng hatine meşandin. Hem ji bo yên di zindanan da hem ji bo yên serê çiyê ev nîqaş di hêla naverokê de erênîne. Lê tiştekî ez dixwazim bêjim. Du tişta da nezelalî heye em têkoşîna vê yekê dikin. Yek çerçeve kanûnê di kengî kîjan merhelê de wê pratîze bike pratîkê. Yani ji bo ku çek ji dewrê derkevin kanûn lazim e. بله Ji bo ku kanûn derkeve takvîmek lazim e, nexşereyek lazim e. Ev yek ya duye jî ji bo ku
ev pêvajoya yani batalkirina tevahî tekoşîna çekdarî û daxiliyeta civaka demokratîk jî pêşengiya Rêber Öcalan lazım e. Ji bo vê jî kanûn lazım e dîsa. Kanûn lazım e, statü lazım e. Mesela statü çi? Gelek kes şaş nîqaş dikin. Statü ne ew ku em behsa malekî xaniyekî nakin. Statü ew ku dewlet rûne bêje ji destpêkê heta îro di hevdîtina de dewlet heye. Aliyek jî dewlet e. Hem bi Hereketa Azadiya re hevdîtina da aliyek dewlet e hem jî di hevdîtinên Girava İmraliyê de müzakere hene, nîqaş hene. Ev müzakere yê ku li ser navê Kurda, yê ku li ser navê Hereketa Azadiya Kurdistanê hevdîtina dike Rêber Öcalan e. Madem ki o lazım e statüya û ya müzakerevaniyê ya pêşengiya müzakereya bênasîn. Kanûna wê derkeve. Tamam heta îro heta vê merheleyê hinek tişt fiîlî meşiyan. Hinek tişt kanûnên tank meşiyan. Lê ji vê gavê pêve merhela duyemîn esasen tê wê meعنê. Gava ku sibatê da heyeta me çû giravê tiştek got merhela yekî tiştên ku merhela yekê de bên kirin بله qediyan. Merhela yekî çi bû? PKK Kongre Pêkanî çekhatin şewtandin ji nava sînoran hêzên xwe di gelek eniyên şer de paş vekişand ji bo ku provokasyon çênebin. Dîsa dewletê agirbesta dualî îlan kir. Kanûnê ji bo ku kanûn derkevin meclisê komisyon ava kir. Komisyona rapora xwe eşkera kir. Komisyon çû serdana Rêber Öcalan evana hemû merheleyên yekê bûn. Merheleyên yekemîn bûn. Merhela duyemîn çi ye? Merhela duyemîn ew e Rêber Öcalan şert û mercên wî yên azad pêk bên bi hereket û tevgera xwe û siyasetmedara re hevdîtin û nîqaşa bike û ji bo ku kanûneke durust, kanûneke ku tesîrê li jiyana siyasî gelê Kurd bike derkeve jî ji bo vê yekê jî nîqaş bike. Bi hiqûqnasa re nîqaş bike, bi hereketê re nîqaş bike, bi rêveberiya Hereketa Azadiyê re nîqaş bike û her wekî dî. Bi mînak bi rêveberiya Rojava re nîqaş bike çimkî gelek hêla da bendewarî hene ji Rêber Öcalan ku pêvajoya entegrasyona demokratîk û azadiya demokratîk ya ku ji bo gelê Kurd statûyê farz dike bibe serî. Ji bo ku kesek vê pêvajoya giran vê pirsgirêka 100 sala bibe serî şert û merc lazim e jara. Esas tiştê ku em behs dikin ev e. Tiştê ku nayê kirin jî ev e. Lê ez bêjim hevdîtina Dûmayê enek nîqaşa da erênî evekî erênî derket, konsensusekî erênî, mutabaqatekî erênî derket, hinek hêla da jî Rêber Öcalan dem da ku hem Dem Partî hem meclis hem dewlet hem hereket nîqaşekê bike û lê vegerin. Bende ye ku hinek xalên ne zelal bibin û veger ji lê çêbin. بله ناول طيب زنم دماته جي زيادة تنالي برسين قام تخازن جتا بكن هيا بريكو ميواني خواهي دوامين بگرين و خاطر جتا بخازن نها دمها نيسان دشيش خوا مسائي که بارد كم دريش يا مجلسة پارلمانتوية تركيا هيا ده نوا مها نيسان ده بيجيتنه که كوسل بر جوان ام ببینن و هبه لسر مسئله بگومان نقاش و هبن نقاشین قانونی و هبن مجلس و هنک نقاشش بو قانونا تایبت یا دموکراتیک بونه نقاشا تایبت جبو پشتی فسیح کرنا پکی که قانونا چرچوه قانونه و نقاش هبن دیسا نقاش یک دیوه هبه او نقاش یا وکو رول و میسیونا Rêber Öcalan و بچرنگی şert û merc re çêbin ku rol û mîsyona xwe rehettir bilîze. Ev em li bendê Nîsanê nîqaşên bi vî rengî çêbin, serdanên nû çêbin ji bo Girava İmraliyê û êdî xerîteya rê, nexşeya rê zelaltir bibe û ji reya giştî re jî bêeşkêrekin. Bendewariyê me wekî Dem Partî ev e. Em hevdîtinên me yên heyetê jî yên hevseroka jî ser vê esasî ye. Hinek hevdîtinên de jî wê çêbin. Hem bi hêzên muhalefetê re hem jî bi hêzên desthilatdariyê re. Belkî hevdîtin bi rêveberiya PKK re jî çêbin. Ji bo vê yekê hewldanên me wekî partî ve berdewam bikin.
مگوت یا زیده وقتی و تونه لب پرسامیا داوی جبله هر اف و والتایب نها د نوا پیامین برین ریبر آپو دم و دیا هری داوی دج اف یک به اصرار تی گوتن کو سردما چکداری به داوی بویا یعنی وگرا لوی تونه گلو اف گوتن لگل ریاداریا دولتا ترکیه حکومتا ترکیه هم رژیم AKP و MHP هم بیجین بگشتیم رحتی دا آوا کرن آنگوان بیجین یعنی و جاری باوریه که دا آوا کرن نها رهبر جلان تجاری د کاروبار خود د فلسفه خویا تکوشینه ده بله taktik nake. Her tüm stratejik neziki mesele be. Mesela çi rengi stratejik neziki mesele be. Beje ki dem dema levkirine, dem dema diyaloğa, dem dema müzakereye, dem dema biratiye, dem dema biratiye le dem ev deme kun haqi غدره و تپسرکرنا gelek hela gelek dünya serdest ve davi be anji hela devlet serdest ve zakt zor davi be yani joko diyalog ne yek aliye mesela reber Öcalan'da beje dama şerat çek tarih kadiyaya beguman fakat tişteki dijit beje dema inkara gele kurci kadiyaya dema zulm و زورداری و نناسینا ناسنامه گلی کرد جی قدیه لازمه اف ناسنامه گلی کرد بناسین لازمه ستاتویا گلی کرد بناسین لازمه کرد د چارچوبه قانونی ده خودی حق و حقوق بن لی اگر آلیه که و نمشیا و دمه مسئولیت من نامینه مسئولیت من اوه که از لسر استراتژی خواه حتی داویه و خطه بپارزم حرکت آزادی جی کنگره پیکانی از گهدار کرم لدومنه لسر خطامنه لگر هون پیشیل و یکی ونکن اف تشت محقق و الدوره که ختمه و آلوزی درکه و جبر وی که کس بلا و شروع نکه او داخویانی استراتژیکن لی پشت لیوان داخویانی تشتکی دیجی هیا اری دما شر چکتاری قدیه لی دما دموکراتیک بونا کومار هاتیه که کرد جه inkare ji imhaye ji tunekirinê xilas bibin perçeyekî esasî bi nasnama xwe bi zimanê xwe bi rengê xwe di pergala heyî de ciyê xwe bibînin eger ciyê xwe nedî çi ye wê demê mesuliyeta min kes lazim e min suçlar neke dibêje Rêber Öcalan gelo li gorî te ev peyama rêbera pa jaliya rayadaran ve ji baş hatiye dîtin yani em bijin baş hatiye fêm kirin rayadarên dewleta ez taxmin dikim ez tahmin dikim herkes ciddi neziki Rêber Öcalan'dı ve ciddiyeta Rêber Öcalan zane. Eğer henek hela da politikayın inkaro tunekirine jneditine ve berdavam bikeci hela devleti ve ev jî nişana ve ki hinjî devleti sistemi xamada nekiriye ku Kurdara hukuk kibratiye peş beben. Rêber Öcalan dixwaze vê xetê vê rêyê veke heta dûmayê biçe rast bê fêm kirin mesela di peyama xwe ya dawî de gelek daxuyanîn girîng dan got yek min rast fêm bikin mesele tang nîne meselekî dîrokî ye kes bila nebêje Kurd û yani Öcalan û PKK çima rexne li komarê dikiyan jî li hemberî komarê تکوشین میشن تمام پرسکریکا ما کومار رانینه لی پرسکریکا ما اوه کو اف کومار نه دموکراتیکه ما انکار دکه ما رد دکه ام لازمه و هر دو پرسکریکا هفره چاره سر بکن یک تکوشینا چکتاری و isyan بداوی ببه یا دجی انکار و imha بداوی ببه yani her dü tuş lazım hep hevre jihole rabın jiber az tahmin dikim yeko Rêber Öcalan nas dikin û fêm dikin vê ciddiyetê wê bizanin. Bele. Tayyip temel cigirê hevserokatiya giştî ya Dem Partiye bi me re amade bu aval Tayyip ji bo bejdarbûna te gelek spas. Her hebî. Dem baş. Belê bînerên hêja bi heval Tayyip temel cigirê hevserokatiya giştiya Dem Partiye re me hewl da ku bi taybet di çarçoveya Dem Partiye ku hem ji yek ji kesên ku herê zêde li ser mijarê xwedî agahiya hakime me xwest hinekî naveroka peyama ku Rêber Apo bi gelê Kurd re bi raya giştîra par vekirî hinekê jî hîn bibin lê
میوانێکی مەدەن ژی هێژە هەیە کو دناوا vê saetê de bawekê giştê em ê hewl bidin ku vê carê peyamên ku rêber apo dayîn bi awayekê yek bi yek bihevre şîrove bikin pirz bikin şîrove bikin û binirxînin û hewl bidin ku li ser mijarên ku hatiye dayîn serwext bibin ji ber ku weke Tayyip temel jiyanî ziman rêber apo erê dibêjim hinek serdem bidawî bûne lê kêleka wê serdemên din jî yên ku bidawî bûne hene êdî weke berê kes nikare înkara gelê Kurd bikim ji ber ku ew înkar êdî nepêkane ji ber ku gelê Kurd hebûna xwe bi tevaya cihanî daye îspat kirin ku gelê Kurd heyên bi têkoşîna xwe û ji ber vê yekê dibêje beşekî êdî şerê çekdarî nepêkane hem wextî wekê li ser metirsîn ku li rojhilata navîn heyn û rewşa bandora wê bi taybetî hem li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê û li beşên din yên Kurdistanê jî bi awayeke berfirehî şîrove dike di nirxîne û bi raya giştîre jî van nêrîn û perspektîv û pêşdîtinên xwe jî par vedike heta mînaka rewşa li Îranê de rewşa li Sûriyê berbikûve çû niha jî rewşa li Îranê de behsa sê xetên serekî yên ku niha derketine pêş hene ku xeta yekemîn weke xeta dewletên yekbûyên Amerîka û İsraîlê binav dike xeta duyemîn weke hêzên Statu ku Parêz ku pêşengtiya wiya Brîtanya û welatên Ewropayê dike destnîşan dike û ji bo çareseriya pirzirêka li herêmiya sereke ji weke xeta sêmîn hevgirtina gelan weke xala serekeya çareseriyê jî dest nîşan dike ji xwe nirxandinên rêber apo hema bi awayeke giştî piştî ku derketin di çapemeniya cihanê de jî dengvedineka zêde da avakirin û bi taybetî jî pêşdîtinên wê yên têkildarê rewşa li Îranê de me got di nava vê saeta bernameya xwe de em ê vê mijarê bi awayeke berfirehî bi mêvanên xwe yên hêjare nîqaş û guftego bikin ji ber gelek pirsên ku di vê çarçoveyê de têne kirin hene hema piştî peyamên rêber apo bi rêya giştî hate parvekirin ji nava Tirkiye jî gelek daxwînê hatin dayîn daxwînên ku beriya peyam were parvekirin hebûn ku çiqasî bi awayeke nerînî li pêvajoyê dihate nêkirin ku dihate nêrîn ku yek ji wan jî serokê MHP Devlet Bahçeli beriya name peyam bi rêya giştî re were parvekirin digot aceleya pêvajoyê tune ji xwe pêvajo di ser rêya xwe dewam dike û heman Bahçelî beriya cejnê jî li destpêka Adarê de îşaret be piştê cejnê kiribû yanî dûr û dirêjkirina pêvajoyê hebû sarkirina pêvajoyê hebû lê piştê peyamên rêber apoya ku hevdîtina şandeya îmraliya Dem Partiyê ya li gel rêber apo pêk anî û peyama rêber apo bi rêya giştî re hate parvekirin careke din ji nava Tirkiye jî êdî daxuyaniyên li ser vê yekê hate dayîn ku heta êdî vê carê serokê CHP serokê MHP Devlet Bahçeli eşkere got êdî gavên pêwîstîn ji bo pêşketina pêvajoyê divê bi les werin avêtin me got divê saetê de em vê yekê baweke berfirehî nîqaş û guftego bikin ji ber ku gelek mijarên ku weke pirsan jî di serê herkese dayê avakirin hene niha jî bi me re amade ye Saîd de endamê înisiyatîfa Yekîtiya Demokratîk heval Saîd şeva te xweş be Şev xweş serçavan serserim. Heval Saîd beriya te heval Tayyip Temel li gel me bû cigirê hevserokatiya giştiya Dem Partiyê me hinek ev mijar pêre nîqaş kir lê çend pirsên serekeyên ku ez dixwazim ji te bikim jî hene hema yek ji wan jîn di nameya peyama rêber apo de ev bi taybetî derket pêş bak çandibû li ser rewşa li herêmê bi awayeke giştî rojhilata navîn û gotineke bi vê awayî derketibû çareserî li ser eksena Anatolya Mezopotamyayê kiribû bi vê yekê re bi taybetî rêber apo çi peyam da gelê Tirkiye û bi taybetî gelê herêmê Rasta peyama gela girîng bû belkî pêvajoya heta îro herî peyama girîng vê hevdîtinê da derket wekî we jî gote aslında ew peyama tête vê meعنû ewlehiya gelê Türk ewlehiya Tirkiye ewlehiya
کردان دا در باز دبیتن یعنی دبیجیتن پیام خودش بیشتن اولهیا آناتولیو اولهیا مزوپوتامیا اوجی راستیه که ایرو جاره دیجی در کفت پیشیامد کی در در کفت شهر ایرانی در کفت پیشیامد باور که ایرو که گلیت روش حالات نوی دا هورا تم نگیرن او ضررات در کوی تهولی نه ضررا گلکیه او که کرد ضرری چند بینن ترک جدی بسا ضرری بینن فارس جدی ضرری بینیتن بریزو جلان زاتن وهی میج داید بیشتن نه چاره سری نه امریکایا نمجی نه توید دش و دموکراتیکن هر دوکشی چاره سری نه ایرو که از دی بیجم ایران devletek neteve, Türkiye devletek neteve, Suriye devletek netev bü ama çareseri ne bü? Ama her ne derkepte huli. Eğer çareseriye ki bixazın Türk Avruka geli Türk beştin evlehiya meya Türkan evlehiya Türkanş evlehiya Kurdan derbaz bitin. Evi herkesek de bit baş bibinitin. Mezopotamya Kürt çend nav aramiye dabın Türkçü hendi ne aramiye dabın. Zaten hep pevajuya jî ve ki seri da jî dest bekire ve bahçeli gut Kürt be Türk nabın Türk be Kürt nabın. Eğer madem ki tişteki hün jî binin hün binin roşhalata navi da ve ki kazan ki te terkeli o zaman gavan pul serukatı caraydi eve da peş çavam go eğer hüm baxazın aramiye kebitin eğer hüm baxazın geli Türkiye geli Kürt pek ve be aramiye jiyane ki derbaz biketin tebitin hün Kurdan jidene berçavan yani ne tini ser Kurdan jine gut herkese geli roşhalata navi da anji geli Türkiye'de herkese nasnama xwa ser zamani xwa ser çanda xwa jiyane ki derbaz biket bu sadi aramiye bitin ev xofa meji Türkiye'de anjiriye dari Türkiye'de aslında avakirna komari hatta irul bejin işte یک devlet, یک ala, یک zaman, یک çan aslında evha hilvaşin anetinitin bu her ciheki. Aha İran peş çöğütmeye berhendi esminaka İran'ı zedede. Suriye peş çöğütmeye çı hat, hilvaşandın hat, yıkım hat, takribat hat, xarabün hat, xun hat rejyan çareseri ev tişten ne ve cari di brizo calan evha baş da berçavan. بله نا هوا سیت ریبر اپو ما گوت گلک آلیان ده یعنی پیجتینی خوا پاروکریه یک جوانجی به تایبتی دبیجد به پرزریکا ما نه به Türkiye kumara Türkiye red bir przrika ma bir demokratik boynere ya jber ko ne demokratik ya przrika ma derketiye holi ma bas ju kumara demokratik çi o bataybeti lisser duvari siyasi de yani hef ahangya ve ki çi çad kara pek vara Yani rasta ve salı da ve aslında netevit netevit yekpare ambijin yani avabuna komari roşhalata naviyan hemiyan jî hümbere xadeni yan diktatoriye yan jî ser netevekiye. Bale. Yani devlet it netevin. Eva hejî nebine çareseri. Elbette perskirika çi kesin ser komarın ne ama ev komara tebit bibite demokratik komarı demokratik hangi deri biçitir eğer komarek denen nas ketin elbette di kriz di derkevi di qayran derkevitin di perskirik derkevi yani iroji anbejin çi perskirik gel komarın ne ama komar tebit bibite komarek demokratik çava di bite komarek demokratik her gelek bite nasin evruke az di bejin 20 milyon 30 milyon Kürt Türkiye'de nehine nasin ev komara ne demokratike herkes ser nasnama xwa ser çanda xwa ser vek navi xwa şetin jiyane ki biketin yani zaten envihij baş bibinin ev komarete veki hatına avakirinci ser yekbini hatına avakirin berhendej ev qayrana roşhalata navi da hene en ne komarit netev ne devletit kapitalist berpsiya nebine çareseri iru roşhalata navi da ev xunetrit ev qayrane hay eğer bebane çareseri iru ev tiştene çelbü ev ru keji sala 21 da yani ambejin Kürt nehine nasin Çerkes nehine nasin Arap nehine nasin Fars nehine nasin Azeri nehine nasin nabitin ha komara demokratik kişi evlehiya Türkan jit komara demokratik ya devleta Türkan jit vedaya çekesi evrone gut ya ambejin devletek
جدا بیت آوا کرن البته شرط مرد جدا نه اما بله. اف تشته صناهی نه حیسانم بین آوا کرن اویت هم بیجن صناهی چی نه حیسان چیه البته کرد بین ناسین البته کرد جه خدا آخا خدا سر نوی خوا سر ناسنامه خوا جیانه که در باز بکن او ها هزید دتا ترکیه شی گلی ترکشی گلی روش حالتا ناویش یه جیناران شی چی کس بی تشتی تبی تهدید مانی نبینیتن هزدیانک میشی رایدار Türkiye de haya çünkü servi hatiye avakirin zihniyet persgiri ki ev zihniyete de bir beta gohartı zaten persgiri ka masancı roşalata navi da evet tu gelan ne nasıl tu bavariyan ne nasıl tu çandan ne nasıl tu ne şiiri bebe her daim hezet hegemonik jid cihaniyet mazın jid khazın gelan bine hemberi yekdu şer bedene kirin ev ji serhindi berjvandiya xadar baz biken persgiri ka asıl ev haya madem ki Bahçeli آنجی اردوغان جید بینیتن روشالات ناوی دا او قیرانه سدم آوانه نتوید یک پاره نه göre kendi tebit gavan poğitin. Yani ev modele iru az de bijim rojava da hendek enjam ditiye her gelekşetin ye nav yek dudaş yani ki arami derbaz biketin çareserici ev heye yani evruka kurt nehine nasin evruka niza gelekdi nehide nasin ev he nabitin ev he çe enjam anji nainitin. بله هوا سیدنا ریبرا پود پیام خودش به تایبتی تکیلداری نزدیکاتین تنک هشاریا ویه که دابو گوتو بو پلانین کور جهنم مبز جی پلانین کور اف روشال روشتاتا ناوین او به تایبتی روشال ایرانیه تو شی دوباره که اجاره دیدن چو از جاره کردن دوباره بکیم ما گوت یک جخالین دنیان کور ریبر آپوم وسا به بال چاند بول لسر او بوم کو گوتو بو دویم نزدیکاتین تانک نین کرن یعنی هلوسه کان لهمبری نزدیکاتین تانک نبم به ویاوی تفجیره که پیک نیت او گوتو بو پلانین کور هنه مگوت مبستا جویه که به طیبتی روشل روشتاتا ناوین انگو روشن ها ایران تیده اوه بله یا راسته اوروکه پرزگیری گلا کوره اوی herkes ببینیدن پرزگیری نه تنه ایرانه نه تنه سوریه آن روجاوای آن باشوره آن ترکیه پرزگیری روش حالت ناوی دا همه جهان یه هی کی داری هیا سعودیان هیا لبنان هیا یمنی هیا ایرانی هیا عراقی هیا او باندورا و دل ترکیه هبید هر جهه کی هبید تنگا تبید ان نبره خدانی چما چونکه اوروکه هزید جهان yetmezden yetveki ABD, yetveku Çin'e, yetveku Rusya, yetveku Avrupa'yı hesap etvan, plan etvan cidane ser roşhalatan avida. İro Amerika rabit kıtaya ketete roşhalatan avida çımat tete. Ne bu aramiya geli Kürt, ne bu aramiya geli Fars, ne bu aramiya geli Türk, ne bu aramiya geli Arap. Niyet etvan, plan etvan cidane. Dıxazın roşhalatan avi disap خیز جدا آوا بکن او چت خازن از ده بیجم هنده سالا روشالات ناوی دا چین صدام پنجه انرژی خواه روشالات ناوی دا تل کرد چین هیزک مازن ایرو کلدنیو دا بر رخیب روسیا هیا و هنده دولت دی هنه آلیه دی امریکات بیشتن هیزا مازن یا جهان از دیبم حتی ایرو ایدی ناتوجنا ناسیتن بیشتن ری تجارتی دی بندستی مدابن بیشتن انرژی هر تشتی دی بندستی مدابید گلان از دی اینم hemberi yekdu az çava bixazım andi veki koledari veki sümürge re bebem yanji az de sürekli gelen inne hemberi yekdu plan ev haya plan tiştek mazına aslında reyadari Türkiye iştiyavi tişti bebine reyek tavzat ete avakirin Hindistan'ı roşalatanavi da hatta çita Avrupa çita Amerika aslında Türkiye işi devre dışı teliten beşte Türkanca aslında edi ereçi pivistiyat enine Türkçe de bitvantaştane bebinitin Kurd zaten binin Reberi Kurdan zaten vantaştane binitin berhendi reydanaya برای روش حالات ناویا او هج چاره ساری نابیتن چجار چاره سری نبیه ایروژی نابیتن برهنده ان بیشن چاره سری نتوک دموکراتیکه و کی برای سوج آلان جید بینید بیجیتن تنگان یزیک وان تشتانه نبن بحثیوه تشتید کتن پلان یالک مازنه اگر او پلانه بوشه در کویتن هنگی آرامی ده هبید او دی چاو هبیتن هر کمارک دموکراتیک بید ایران ایرو کردان بناسید دموکراتیک بید ترکیه کردان بناسید دموکراتیک بید نه تنی وانتشتانه بو کردان جید بیجم بو گلیت روش حالاتان اوی ده هر کسی که هاوپار جیانک هاوپار در باز کرن
ve modeli da çebitin modela Brez Hocalan tiştey dijit beiştin ve berane hej meguta hesabit hezit mezan yet ekonomi kenen beiştin eri xatek İsrail Amerika xatek İngiltere hendek devlet heremi eve her düzgü çözümlü. Peki be çözüm çiye? Careseri çiye? Careseri netevek demokratik ya navxayi ya ev careseriyen şin navxayi da biken. Eğer Brez Hocalan sana zinda bu gela şer çareseri hene model itvan hene dünyayı da. Çave siyemin heye, çave siyemin ji lazım naketin. Seroki müzakiri Brez Hocalan'a Aliye dişi devlet Brez Hocalan tebil şeffaf aleni birinin veriye veken ya kevke sermeli Brez Hocalan ji serokatiye ji her çuya her tiştek hatiye kirin tevgeri her tiştek kiriye. İro ke benda devlet de bit gavan pu devlet cuma tiştane de bit bibini. Şuava seyt prezidika sereket devirde ya vekete jani zaman ha gavin ko peyviste verin avetin hatta ko vi wara meşandın diyare her tiş diyare yani tişta ko tekirin jehli tabi ve keşi de nava desradariya Türkiye'de be taybeti hükümeta devleta Türkiye'de devleta Kurd jehne ki direng tevger kirin heye gelo avyek خطریه که مزن یا دروش هیا لرشتات نامین ده جبو ترکیه نه دعوا کردن ببوره گلای ببوره درکن از جاره کردن دوباره بکیم حوال سایت نه ما گوت به طایبتیم یک شخال سرکی اوان کو یعنی ها ریبر اپو نقشه ری دیار که یه شوازی دموکراتیک بونا کمارا ترکیه جی با اوای که زلالی هر همیان پیناسه دیگه یک بیای راو دیگه هم وقتی وی که جی تفگر آزادیا کردستانی گاوین کو پیوستین کو جی دهات خواستن یک بیای همو آویتنه تاوی وان همویام و تاوی نه روشال روشدات ناوین به وی آوی گلو رایداری دولت ترکیه دسترات دولت ترکیه وی که نبینه انگو نت فرقا وی که ده aslında devlet Türkan ve revşi baş dibinidir. Ama devlet Türkan her dem bende ya kaça ve deskeftiye Kurdan dekiyim bebe. Nahacı zinde de konjüktürü şer İran'ı de çeli bitin. Acaba Kürt pozisyona van de çi bitin. Acaba hezet hegemonikiyet mezan de çava gavan poin. Aşitiye de çebit anla çebit. Aşitiye çebitin çi şekli de çebitin. Çünkü meji evhe. Ev mejiye 100 sala ve sahatiye avakir. Ve seri da hava persekir. Yani her demek ki ditnavan çiye bejin devlet ama debite parça bilmez. Seri da jigud. Aslında evlehiya Kurdan evlehiya Türkan da derbaz bit. Evlehiya Türkan ji evlehiya Kurdan da derbaz bit. Ev he baş bit ditin. Ez de bejim ilo keşeri İran'ı hata ravastandır. Pozisyona Kurdan cihê xwe dama dîsa jî ev pirsgirêkenê hû te çareser kirin dîsa jî de her berdewam bike tekoşîn de her berdewam bike her roja çîtin aslında bezirkirine bu Türkan jî bu devleta Türkan jî Türk de bit van tiştane gelemiyor ama Kanada heye Mejyek heye aslında avakirna komarê heya îro hed dibêjin herkes dijminê Türkane her di devlet ama hite parça binin ev fikre hiç ne hatiye guhartin debit ev fikre bite guhartin ev fikre peki çava di hite guhartin en salan dad bejin statüya Serok Ocalan çama en bejin işte eğer statüya hebitin fikri Ramanit Serok Ocalan gehne civaki galak tijdehine guhartin mesela tini meyvani beramiş gut evnine سرکات خان یکی بچیده خان یکی ستاتیا سرکاتی تیتا معنا ستاتیا گلی کرد تیتا معنا ستاتیا آزادیا جنان تیتا معنا ستاتیا گلی روش حالات ناوی دا اگر اف ستاتیا چی بی فکر رامانی بریز او جالان جیب گهنه گلی ترک گلی کرد گلی روش حالات ناوی گلک تجدهینه گوتن اگر فکرک هبیتن şüpheyek hebitin seri evi dışı ve pivajuj evjişin hevditini biken siyaset medarşin hevditini biken revşen bir şeyin nüviz karşıyitin hengi zaten pivaju de bir de civaki berhendeci yani ya sereke ev dışta bine guhartın de bir statüya Brez Hocalan bete
فرمی کرن فرمی بتن ناس کرن اگر او فرمی هات او ناس کرن او پرسکریکیت هوا نه پرسام کرن او دل هولی در باز بن zaten هنگی محتاب بخوا هر تشتکی دی بشته گلی ترکجی گلی کرجی روشنبیرانجی نویسکارانجی اکادمیسیانانجی جنانجی سازی سیویلجی هر کسی دی هر تشتی باشتر بینیدن ستات یا کردانجی و ساده هیتا قبول کرن برهنده اوروکه سرکه یا بو گلی کرد گلی روشحالات داناوی گلی ترکجی ستاتیا برزو جالان فرمی بیتن آسین و چاوت دبیتن برخوادن ستاتیه بله نه د وری قانونی ده اگر کام تماشا بکن و مگود نوا ماه نیسان ده بارد که مسایا لمجلسات ترکیه ما بشه دست بگیریه د نوا ماه نیسان ده به تایبتی انگام بجین ده وان مهم پیش آمده گاوین کو دالی قانونی ده هری سرکه او بربچاف وی بنا آویتن چنه yani rastı elbette mesele da gut ya asıl eve stat ya brezo calan fermi beten asin eve ya sereke eve heye başı ve elbette madem ki pevaju heye madem ki aşitiye heye madem ki muhattab xwate qabul kir görek nikaş gel muhattab ji tabi tu hinde gawan poy ev gav çine rastı seri da zaten kanuni azadiye tabi derken şimdi tevger azadiye seruki سر داخویانا برزو جلان سروکی توگر آزادی چکیت خواه دانان پککه فسر در کفتش درج سینورا her gavek hoyt ya tamam dürüste göre kendi tabi devlet gaveki poytin bu an havalana bu şöreşgeran kevnena demokratik siyaseti madem ki entegrasyon de çibit entegrasyon başka çrengi de çibitin entegrasyon ev ben kevnena siyaseta demokratik ya düyemin elbette havalı siyasetmedar yet sürgünü da yet zindanan da debi demil dest der kevin zaten evet her ser fikret xwa servis siyaseti kevtine ju bu azadiye bu statya geli kur kevtine ju madem ki hevditine ke madem ki tut beje endi aştiye ki gelip ke madem ki tut beje rojhalatanavi da yekiti peviste bu men axwayi da enxwa hizb biken lazıma debi de gove bine havite evet de millet devabı nece yani ya gelci bendi ev tiştene بله نه پشتی که پیامین ریبرا پوین هفدیتنا هری داویه برای گشتراحات پار بکرین لنوا ترکیه به تایبتی نیرینه که به چاوای هیا جو پارتی سیاسی بگیره حتی قادن دنیا جواکی yani aslında nerin eriniye yani geçti eriniye elbette kesimek küçük hendek her tişteki hember edebilin. Ez de bizim vek Vatan Partisi vek İyi Partiye zaten tabanı van belli Türkiye'de Saddam düyev CHP'nce çembit yani tiştekin ziyeden ne her perskeri ki veki miru çare serket hendek de hember eder kevin evet ne mühime ama peyami briz o calan her aliyede erini hata xandın hata ditnin. Eve hiç tişte gala baş yani ez de bizim serida hende god hevin çibin işte hemberi komariye briz ocalan net god en hemberi komarinnen en hasken ev komare bite demokratik eve het tişte gala girin bir disa ya ditir briz ocalan eve het net god go en xazın herkese ser ناسنامه خواه سر ناوی خواه سر چانده خواه جیانه که در باز بکه یعنی چکی از او فکرانته نشید هم بره در کویتن او فکرته وکی بیجن تشتک اورنسل هر جهه که دا تینده دیتن تیده قبول کرن یعنی از دی بیجن پیامید بریزو جالان bu gerçi rastı bu gelit ruş halata navi yet ein rastın yet ein başın yet ein aramine ev hat deditin berhendeji saziyancı siyasi partiyancı geçti erini hat deditin ve çikesici hemberi ve tişteki az de bizim tüş ne hata gutun. بله نه ج روشا کو اتمosfer او بتایبتی ج پیامان تشتا کوتی خویا کرن و باوک زرال گود ده نه دنا و دما پیش ده امی انجام ویل سر عرض ببینن یا نه لگوری نرینین و Yani az bejim tam belki revş tam zalal nine. Aliye serukatiye, aliye gele Kürt, aliye tevger azadiye her tiştek hatiye kirin ama ve gavi ev bar ser millet riyadariyet
Türkiye devleta Türkan de salatan dat minitin endi bere xwede neve ama en cihê xweda jî birûnîn em bêjin ka hikûmat dê çi biketin ew jî ne rast e tekuşîn dê berdewam biket madem ki daxwazê me hene madem ki Birêz Öcalan rêyek hosa vekiriye debît gelê Kurd jî gelê Aşitî xas jî gelê demokrat jî her kesek hêzê bide te vê pêvajoyê ku ev pêvajoya pêş ve biçîtin yani em bêjin işte en rûn nexarê nabî tiştek visan ne ew rû ke ez dê bêjim çi heye bu azadiya Birêz Öcalan çalakî heye amara heta gemlikê her kesek de bit alîkariyê bidetê her kesek de bitin de ve rêyê da bimeşîtin yani çi hikûmat çi devlet destê xwe da nabêjin ha ew mafê te ye ez mafê te teslîm te bikim an tu heqe berhindê jî tekuşîn te bît nehête rawastandîn tekuşîn her dem dewam بله سایت داده اندام اینسیاتیفا یکیتیا دموکراتیک میوانی ما بو اول سایت جبو بجداربونا تا وان نرخاندنام گره گره اسپاسیا دادکن هر هبی em jî spas kiyan baş seserîm بله بینرین هجاد ساعت دوامین آب برنامه روجاو ده جمع هودا کو بتایبتی پیامین ریبر اپو همینج بو گلی کورت همش بو دولت ترکیه همش بو روشتات ناوین باوی که گشتی مخواستن بریا دو میوانی خوین هجان نقاش بکن گفتگو بکن او پرسن سرکین کو دسری مدجی بریا میوانی خواز زرال بکن ام لوردگیشن داویا برنامه خود بجین حتی جارکدن بین پیشیا و بمنندنا با خیر و خوشی ده ارشاد بختار